Hatina duyemîn. Ji ber ku Îsa Mesîh dîsa tê, divê em her gav ji bo wê bûyera mezin amade bin. Beşa yekem, ayata 3 û 4. Li vir em li ser soza bereketê dixwînin. Xwezî bi wê yê ku dixwîne û em ji Xwedê re spas dikin ku belgeya ku em dikarin bixwînin û ji bo ku kesên ku guhdarî dikin gotinên pêxembertiyê. Gelek kesan beriya ku karibin bixwînin ev gotin bihîstin, ji ber ku bi îhtîmaleke mezin ew ji destnivîsan dixwandin, ji ber nebûna Încîlê ya ku îro di destê me de ye. Û ew tiştê ku tê de hatine nivîsandin diparêzin, yên ku îtîat dikin ku bersîv didin tiştên ku hatine nivîsandin. Bereketeke girêdayî mijarê heye, ji ber ku dem nizîk. Yûhenna bi vê gotinê bawer kir û Pawlos bawerî bi wî anî û Petros şandî jî bi wî bawer kir û nivîskarên peyama nû jî bawer kirin, lê nizanîbûn ku bi kêmanî 2000 sal di ser Îsa Mesîh re derbas bibin dê dîsa were. Lê Xwedê xwest ku em li gorî vê rastiyê û neçariyê hatina wî bijîn. Lewra Yûhenna nivîsî û dest bi vegotina rewşa xwe kir. Wî got, Ez Yûhenna me. Yûhenna bi vê gotinê bawer kir û Pawlos jî bawer kir. Petros şandî jî pê bawer bû. Nivîskarên peyama nû jî pê bawer bûn. Lê wan nizanîbû ku bi kêmanî 2000 sal wê di ser Mesîh re derbas bibin berî ku ew dîsa were. Lê Xwedê xwest ku em li gorî vê rastiyê û neçarbûna hatina wî bijîn. Lewra Yûhenna nivîsî û dest bi gotina rewşa xwe kir. Wî got, Ez Yûhenna me. Ev şêwaz dişibe şêwaza Pawlos dema ku wî nameya xwe dinivîsand. Wî navê xwe yê kesan bi kar anî. Lê ev rêbaz ne rêbaza adayet a Yûhenna bû. Ji ber ku dema nameya nivîsand û dema ku mizgîniya xwe dinivîsand navê xwe negot. Lê li vir ew rewşa xwe dizane, helbet di bin îlham û rêberiya Ruhê Pîroz de. Ayet berdewam dike, Yûhenna ji heft civînên li Asyayê re kerem û aştî ji yê ku heye, yê ku bû û yê ku wê bû û ji heft ruhên ku li ber taxê wî ne. Ev belege bi rastî ji bo heft dêrên rastîn hatine nivîsandin û wan ji wan re digot heft dêrên Asyayê. Hûn bala xwe didin Efesê, paşê Smîrna, paşê Peragmom, gava ku ew ber bi bakur ve ber bi peravên dêrê Agayê ve diçe. Em li dûra xwe dizivirin û vedigerin dêrên Tiyatra, Serdîs, Filadelfiya û Lodîsya. Em dibînin ku ew dûrahiya erdîngarî di navbera helek nays de. Bi rastî mesafet di navbera her yekîniyê û ya din de bi qasî 40 milî bû. Yanî li vir erdek mezin tune. Lê em dêr li vir dêrê belav bûne û em ê bibînin ku ew di destpêkê de çawa hatî demzirandin. Em di vê ayetê berdewam dikin, ayata heftan dibêje. Kulîlk bi awiran tên, ev mijara pirtûkê ye û her çav wê wî bibîne û yê ku ew qul kirine û hemû eşîrên dinyayê wê li ser wî şîn bibin. Belê amîn, Îsa tê û ev mijar navendî ye ya pirtûka peyxama. Peyama di vê pirtûkê de ji bo bawermend û ne bawermendan e û peyam ji bo bawermendan ji hêla Pawlos Tîtos ve pir xweş hat kurtkirin. Dema ku wî nameya xwe ji Tîtos re nivîsand, dema ku wî li giravê dêr diçandin giret. Ji ber ku kerema Xwedê ya xilaskar ji hemû mirovan re xuya bû, me hîn kir ku em pîst û xwestekên dinyayê înkar bikin û li dinyayê bi Xwedê rast û xwedawendên bijîn, li hêviya hêviya pîroz û rûmeta Xwedê, karîndarê her tiştî û xilaskarê me Îsa Mesîh. Ev cewhera pirtûka Peyxama Yûhenna ji bo hemû bawermendan e. Lê ew ji kesên nebawer jî peyamek e û em dibînin ku Petros bi zelalî vê mijarê rûnî dike. Di nameya xwe ya duyemîn de beşa 3 di Petros 3, 8, 9. Lê ji vê yekê nezan be ey delal, rojekê li cem Xwedan wek 1000 sal e. Ji ber vê yekê hê jî nehatiye û 1000 sal jî wek rojekê ye. Rebbê soza xwe dereng nîne, wek ku xelekê dema betal difikirin. Lê çi, çima? Venegeriya. Ji bo yê ku dibêjin hîn venegeriya, Ev tê wê watayê ku ew venagere. Ez ji we re dibêjim, hûn fêm nakin ku hûn fêm dikin. Ew nehat ji ber ku rojekê bi Xwedê re mîna hezar sal e û hezar sal jî bi wî re mîna rojekê ye. Lê ji ber ku her kes nizane ku Îsa kî ye, çimikî Xwedê ji we re dilûvan e û bi me re sebir dike, ne ji bo kesek helak bibe, lê ji bo ku hemî tobe bikin. Ji ber vê yekê pirtûka Peyxama Yuhenna peyameke ji bo bawermendan e. Da ku jiyaneke pîroz a ku Xwedê xweşik dike bijîn, dema ku em li benda hatina wî ne û peyameke ji kesên nebawer re diyarî qebûl bikin û amade bin ji bo hatina wî da ku eger hûn bimirin jî Xwedê dûr nekevin lê diyariya jiyanê herheyî qebûl bikin. Ev me tîne ser pirsa fikirîn û bersivdayînê. Ji me tê xwestin ku em pêxembertiyê bixwînin, bi taybetî ji pirtûka Peyxama Yuhenna, ev peyama pîroz a di derbarê hatina Îsa Mesîh a duyemîn de, bi sedsala çawa bi xeletî hatiye spandin û xerakirin. Ez difikirim ku ev yek rêyeke ku em vê peyamê xelet digirin, dema ku em bi wê awayî girêdayî ne û ew tenê li ser wê difikirin û dixwînin û ew bi rastî ne xelet e. Lê mesele ew e ku ew dijwar dibe. Xwedê naxwaze ku em hişk bin, wekî yekî got, wê demê em bibin xwediyê hişê ezmanî. Lê li ser rûyê erdê ti fedaya me tune. Xwedê em ji bo armanceke taybetî danî vir li ser erdê. Ne tenê em li dûra rûnin û li hêviya hatina wî bisekinin. Her çend divê em vê yekê bikin û tevî li karê bavê xwe ezmanan bibin. Hin kesan ji armanca aciz kirin. Tewra di peymana nû de jî kesên ku aciz bûne ji hebûn hin endamên dêrê Selalenkî dema ku Pawlos ji wan re got divê ji wan aciz bûne. Kê nexwest bixebite, nexwest bixwe, ji ber ku hin ji betlanan li hêviya vegera Rebê xwe bûn. Heta ku hewcedariya xwe neanîn, bi berpirsyarî nejiyan, tembîl bûn. Wan hatina Xudan wekî hincet bi kar anî ku nexebitin. Ev yek ji wan awayên ku wan pir xerîb li peyamê kiriye û ez li şêwazekî din a destdirêjiyê difikirim. Ew jî ew e ku mirov pir bi dîkaran û ew gotinên ku divê neyên gotin, an jî ku ew tarîxên hatina Mesîh diyar dikin û dema ku em tarîx û randevoyên diyar bikin ne ferz e. Ev binpêkirineke aşkere ye ya peyva Xwedê ye, ji ber ku hatina nivîsandin ku kes bi rojê û saetê nizanê. Bêguman divê em li nîşana temaşe bikin û bêguman divê em zanibin ku casus bêguman di hatina xwe ya yekem de nîşan û pêxemberî hebû û magana stêrka xwe li rojhilat dîtin û soza ew bû û ew ê li Bêtlehmê çêbe. Û ev hemî di peyama kevin de ye. Divê hûn ji van hemû tiştan heyedar bin. Lê divê em jî îdia nekin û daxuyaniya cidî ya ku şerm dike nedin. Mînakî, pirtûka Peyxamê ya ku pir behsa Antîcrestê dike. Bi salan e ji serokê hin dêrên gelek gotin hene ku derheqê ku Antîcrest kî ye. Eşkere ye ku armanc ew e ku em dersa ku em gelek caran şaş kirine derxin û ev pir şerm e. Tişta duduyan ji ber vê yekê ew ew e ku em dibinî wek çêroka şivanê ku bi derewan ji gundiyan re digot ku gur êrîşî pez kiriye, heta wî gava êdî baweriya wan bi wî nemaye. Gava ku em li ser rastiya hatina Mesîh diaxivin, mirov dest pê dikin ku çend caran me berê vê gotinê bihîstiye û ew dev ji derewiyan berdin. Ji bo vê yekê divê em di vê mijarê de pir baldar bin. Nemaze dema ku em li ser pêxembertiyê hîn dibin. Her çend divê em li ser bisekirin û wê fêm bikin û heke em wêya nekin em ê pêroz bibin. Prensîpa yekem bi hatina duyemîn ve girêdayî ye.